Gundê ser şîna kalê rehmetî çêkirî ava riya Girê Spî darê Girê Spî. Ava riya jî darê Axbêş gundê kalkê min e gundê ji moya Elhemik e. A Girê Spî 25 kîlometre ji vir dane. A Wanî jî varî jî riya Kobanî 40 kîlometre ser vê rê darekê. Va beqaye oda Cumay Elhemik û mala xwe di herba ew ê de çû. A Daeş de çû. Ava jî mala bavê min a mala Xeyîlê Cumay Elhemik e va jî oda xwe. Avê derkê jî berê mala min bû. Ava mala Reşadî Cumay mala kurê xwe tewrî çûke. Ava jî gundê Cumay Elhemik e. Ava han jî mala Emînê Cumay Elhemik e. Hazreti ew çû rehmet. Gundê Cumay Elhemik e. Gund ê zorî Cumay Elhemik başqê kesek kesek xerîb tê tune. Gî em gîşkî kurmanc in. Berê mala Apê Reşad e, mala Apê Hemed Bozan e, mala Apê Emîn e, mala Apê İbrahim e, mala Bavoy Abu Cemal Xeylê Cimo û mala min bû. Du do ku da şad şiva mala min oda bavo miseday bavo mala birê min Xalid mala Emîn apê min Emîn apê min Hemed Bozan gî teqandin. Mala Reş apê min İbrahim û apê min Reşad jî Daeş têda bûn terê lêxist. Anha gund Axbaş gund Cumê Elhemik kesek nemayê û ew lê ê muqîmê gunda ez im ez Cemalê Xelîl Cumê Elhemik im û Reşadê Cumê Elhemik e. Û wekî din jî zorî Emîn mala xwe li Kobanî û Reqê ne. Û birê min mala xwe li Reqê ne. û ê Hemed Bozên yekî Reqê yê din gî li Tirkiyê ne. Wekî din gîşkî zorî İbrahim gî li Ewropa ne. Yekî xwe li hê Kobanî. Yani em gund niha em di malbat in. Awanî bira. Karê me jî bav û kala da gî ziraet e. Ser ziraetê vî erdî ne. Û salata xweş mamoste Elî. Ela selam.